Teqrîben 15 rojan em gêrî bûn, em rast çûne Libnanê. Hema hizib hat ewê dî kirin. Cemaet çûne Swêd. Tesîsa hizbê kir. Û em rastan ew li wêrê bûn em rastan çûne Libnanê dewrê. Çûne Libnanê dewrê dewra me Cebhe Demokratî yer Tehrîr Felestîn zabitê to me dikir dewre. Her şeş şaş me jî qismek hebû. Her şeş me îxtisasê wan qismek bû. Çike em wextekî hemî li devê bûn piştî hingê em her hindek ji me çûne şeş me birine erdekî. Heta 81 xilas bû 82 em zivirine Sûriyê bibem. Dewra me bi dimayî hat. Tevî Felestîniya dema me dikir. Çike ne ya me tinê dikir. Heke Kurd gelek caran nî gazindê ji Felestîniya dikin. Belê ne wesa ne. Bila bire xwe dene tarîxa xwe. Cewazê hindî mesûlekê me xir Felestînî bûn. Porê wan jî xir Felestînî bûn. Sîlehê Felestîniya jî ji Iraqê jî dabayê dîna Qamişlo teslîmê hizbê me yê Kurdî dikir. Bila mirov heqîqetê berze neket. Hemî bê îstisna hemî hizbê Kurdî harîkariyan ji hereka Feteh bû. Cephe Şebî bû, Cephe Demokratî bû. Hingî ev hereket Hemas û ma Hemas û Cîhad el Îslamî ev e nebûn. Minazime Saêqe bû ew cemaet bûn. Belê hemî tiştê Kurda ji wan bû. Ev e heqîqetek e. Belê. Belê e ser destê wan bû. Çunke ne em tenê bûn dewrê wextê me dewre dikir. Muarıza çadî li wêrê bûn, PKK wî wextê ji nîka hatibûn ewêdî kirin, cemaetê ton todine dewrekê, hindek şuiyê Tirkiya li wêrê dewre dikir. Yanî gelek xelkî dewre li wêrê dikir. Muarı hindekê Yemenî dewre li wêrê dikir. Yanî gelek bûn cemaetê wan wî wextî comêra dewre her kesekî dikir. Yanî evê hevalê wan a harîkarî. Bes xaseten me Kurda li dev Felestîniya me nuqtekê xas hebû. Yanî rêzeke xas li Kurda digirt û Kurd tevzîl kirin serevanê dî hemî hemiçka. Bawer bike me sê zabit bû me bedil kirin heta yê sê bi dilê mesûlê wan ê am bûye eskerî ku dewrê bi me biket. Heyva ewilê hat gotî çi nîşa we daye? Gundê Menduh qaydê wan ê eskerî. Pirsiya ji me kirin em neşan cewabê tû bideyn. Rasen gazî kire wî. Gotî eve tu evî neqil li biçîte cihekê dî. Yekê dî bû me îna. Yê dî îna ji wî çêtir bû. Bes wî jî gelek teab me ve nedidît. Wekî ku tiştî bigehîn te me. Yê sê înan gelekê ew dî bû texerruca Rûsî bû ew kabira. Xwe bi me vat û wastan dirist û tişt li ser me ferz dikir. Îlla tu wergirî, îlla tu bikey, îlla tu pê dikey. Tê hat pirsyar ji me kirin, me cewabê xwe dan. Ê gotî dirist e. Yanî tu wê hesabê bike, kabrayek mesûlê hemî eskerê wê hizbê, qaîdê wan a, tat pirsyar dikir ka çawa dewrê nîşan me dide. Her hindek ji me şiklek bûn. Hindek ji me rehmet lê bê Ehmed Çelkî û cemaetek û Mîsa Kêsteyê ew yê înficarata bûn, tefcîrata. Zanî ew ew idea. Em yê sarûxa bûn katyûşa wan a, grad û katyûşa wan a. Û ev stamê li ser milî tavê ne ew ê diyê, tavê ne teyarê. Ne. Me li dimahîkê ew dewre jî dît. Zanî ha. Her cemaetekê ji me, her şeşa ji me şûlek hebû. Em şûlê me xirayek nebûn. Em fêl dikirîne sîlehê, dijûge wana bi xwe digotî, zabitê wan digotî em ê vî sîlehî werdigirîn deyne we. Ev sîlehe dihête ber destê we. Vê hîn bizanin dê çawa vî sîlehî bi kar înin. Hîn biçin sibahî dewrê pêşmergê xwe bikin, dewrê bi xelkê xwe bikin. Yanî gelek cara digotî heger Kurd ser bikevin em bi ser ketîne. Kurd ji her kesekî pêtir dê dîfaê li me kin. Erê wela zabitê tu ana dabên Kurd heke ser kevin em serkeftî ne. Dabên Kurd pêtir ji her kesekî tê dîfaê li me kin. Ev rike jî em xebera dibêjin. Miletê me xebera Felestînî ne te zane tiye. Kurd û Cîhad-el Îslamî û Hereket Hemas nedane. Te li wêrê vêrê jî te ew Cîhad-el Îslamî û Hereket Hemasê tey. Li vêrê jî tê tey zanê ha yê dua bo Erdoganî dikin. Û yê dibêjin ya Rebî tu şîrê Erdoganî dirêj key. Û li vêrê tu ma ve tenî ne te zanî he. Teqrîben salekê me dewre dît. Piştî salekê em zivirîne Sûriyê. Jiyana me adî bû, normal bû digel wan a ka tebîî bû digel wan Felestîniya. Îhtiyacê hemî tiştekê me diyel wana da. Mesela bi hemî şiklekê em wekî wan wekî xwe hesab dikirin. Ne wekî însanekê ewê dî gelek rêz me dikir. Piştî hingê em zivirîne Sûriyê. Sûriyê jî piştî em hatine Sûriyê em ta ne Kurdistanê em çûyne ve. Tebî şûlê me yê siyasî bara pêtir were Manteqê pûst belav bike hizbê bîne, berîda hizbê bîne, bizivirîne. Wecbe wecbe, eve hatin eve çûn, eve hatin şûlê me eve bû. Heta ew karesata xirab çêbûy ya Abdullah Salihî wan a. Şwêrê ve înhiyar kete me. Înhiyar ketê ne ke li ser mistewayê pêşmergeyî û kadirî ketê, li ser mistewayê qiyadê jî ketê. Cehferê min kî xwe da layekî û çû. Hinek biraderê dî çûn, tu zanî ha. Mehmûd Îd û ew çûn, tu zanî ha. Enê tu zanî ha cumaetek tu zanî ha ê dibin. Em evê dijî Ehmed Çelkî ew hatin xwe teslîmî partî kir. Û mecmuekê bûş hatin xwe teslîmî partî kir. Em hinek çûne digel yeketiyê me gotî bi xwe em nazivirîne nav partî. Em zivirin çûne çûne digel yeketiyê. Piştî çûne digel Yeketiyê jî Yeketiyê jî her nefsê karî bû. Em çûne Şingarê me fariza berdewam. Onda heye vêrê berî deyînî, onda para yînî, hindek cara para jî me tînane vê qamê Sûriyê. Andê para yînî, andê berî de hizbî yînî, and tewcîhatet hizbî deyînî bo menteqê. Û wekî dijî em biraderekê min ku yê ez a gelek çûne Şingarê, Ev mala Sendîqa jî, mala Sedîq jî gelek ca tat. Bes yê ji xira pêtir ku çû Şingarê, ez û Kawe bûn evê ewê dî. Ebdurrizaq xelkê Kûyê ye. Endamê malbendê Kûyê ye. Ebdurrizaq. Ebdurrizaq ez ew ji xira pêtir çûyne Şingarê digelê Zidya. Çimkû çûna digelê Zidya gelek ew zehmet bû. Xwarin gelek ew zehmet bû. Wez'ekê xirab bû. Bes ez û Ebdurrizaq her gav çûyn û hişyar nû kê li Silêmanî hişyar, feqe hişyar. Ew jî gelek cara tat. Bes ew feqîrî çavê tu hîngê gelek xweş nebûn. Me digotî em neşên kuro tu neyê tu dê bi me biya vala tu zanî. Mala Sedîq tat. Rastî Mala Sedîq însanek zîrek e jî. Bi rastî bi rastî. Mirov bextê xwe xirab neke li hevalê xwe. Hevalên me bara pêtir ew bûn yê zîrek. Çunku Şingar gelek ev zehmet bû. Şingar ne wekî menteqên me bû. Şingar vê tu hemî şiyana xwe yê hazir bay. Çunke dijminê te li Şingarê Te bawerî neçû bi xelkê Şingarê bikey ebeden. Dibêje em gel ev ên cemaetê Qasim Şeşûyan e ew gelek li holê bûn. Teqrîben 300 400 malê wan li wêrê bûn. Ew em pêk ve çûn hemî gava. Çûne wêrê me fariza û te zanî çûne kemîne û çûne hindek mirov me ca ca digirtin tînan û Ehe yeketî yeketî. Wekû yeketî û Be'sîye Sorî jî hebûn Qiyada Qutrê li Iraq, Mekteb Şûno li Iraq. Gelek ji wan jî totin ewê Ereb totin ewê dî totin e dinê ew cep hizbê te wê dî totin e pêk ve. Wellahî carek em çûne Sinûnê yekê Êzidî mala wî me teqrîben 80 mal tu zanî ha carekê 40 mal me birin. 40 carekê jî 80 malê tê Êzidiya me birin. Ailê tu wana me derbas kir. Ew cara me 40 birin yekê Êzidî gotî mala mesûlekê Be'sî ha li Sinûnê mala wî Sinûnê bû. Sinûn nahiya mucemea. Gote ka ço pêncek bên bên gote Eskenderî dê çîn mesûlekê Be'sî heyî hovîne dê girîn dê înî. Mala min gotiya min def mala wî ve. Ez zam dê çawa gotî ser bonî dinivin. Dê çawa çîne hemî sebonan nivistin. Hovîn jî bû. Gotî saet textê ser Ebdiriza Eskenderî jî gote min û Ebdirizaqî digel hacûyekî heye pismamê Qasimê Şeşoyî. Rastî rastî mala Qasimê Şeşoyî bi hacûyî zelam e. Ne bi Qasimê. Qasim yê pore ye. Pore li vêrê ye yê li wêrê. Li wêrê heye yê li wêrê ye. Qasim ê bê soz e. Heke xwe miqabileke ewî dî heba carekê tu riyê wî de mirovekê bê soz e. Ew zelam zelamekê sûs nîne wî. Û evê ku mala wî hatî we mala wî nay û yekê dî diçine muhîmekê li Sinûnê. Dî babo diçîne muhîmê li Sinûnê mişkile nîne em diçin ser çava. Wala em her pênc çûn. Em çûn piştî du rojan. Me xwe hazir kir û em çûn. Şevê em evê dî derbas bûn mexreb şarî çûne geliyê Simoqiya. Çûne geliyê Simoqiya wala roja paştir êvarî me li Simoqiya da rê. Em berav Sinûnê çûn. Em berav Sinûnê çûn em çûne dew tebî nanê bi zehmet bû gelek gelek. Nan gelek şingarê bi zehmet bû. Ew nanê te dixwar jî te nasên te çawa dixwar. Hindê hindê ewî dî bû. Em çûne dewa jineka mirîşka. Hacû gote xudanê wê, gotê em pênc mirovîn bû me pênc mirîşka çêkey diristê heta em şêve tên. Bes bike şeş gotê em şeşîn şêve. Ewan yê ku dinyasî gotê baş e em çûn. Em çûne Sinûnê saetêkî şevê. Kabray em birin tiştê ku min dîtî gelek benî wa mewqifekê tirsê rastî û mewqifekê xirab dimaxinê. Em ê li ber mutewesita Sinûnê kabra midûrê mutewesita Sinûnê ye jî. Min dît retlekê êzidî ha du pîkemê şûfir lê te vê di berê yêka yekê dike jî di pêncî êzidiyê bi dîv ve. Û hol em ê şansî gulûp nakevne me em ê li sîberê. Haca eve ev êzidiya xir hatin eve dê hatine ser der û lêvên me. Şorê wisa dê di ber me de çite xwarê. Got heke neçûna şorê hatine vêrê hema li vana bikujin. Got monê me xilas eve dê me bînin hema bikujin Hacoyî got. Me got bila. Wala me xwe li ber dirist kir şansê me da qamadî çûn. Em ê li ber sîberê. Em çûne mala yê kabray. Çûne ber dîwarî ku dê çîne ti mala wî ve ew ê êzidî gotî xwedê miqabilî mala wî derece wî sehebanî miqerê cêşî şe'bî ye. Bira da bê me da 20 nefer ayînîn miqerê cêşî şe'bî li miqabilî malê dê çawa çîne çîne derecê dê çîne evil vê qamê şorê evil vê wisa li miqabil heresîne. Hacî gotî ka werin da biçîn em ser siyaciyê çûne ji me ê kêla li ber wêrê. Em çûne di hewşê de. Hacû yê zelam baş bû gelek. Hacû ez dê nama ser milê dixwim. Ez ji xwe re biçûktir bûm. Gotî tu were ser milê min dê te rê destê xwe pavjê dê bi ser bikeve ser banî. Xedara xwe sike stoyê xwe. Wela me tu wêrê de berda bîra me nehat nialê bikeyne pêyî. Me bi bêcama bi cilkê tiştê ewî dî me tu wêrê de berda xwarê Hacû wan vegirt. Me ne em şin beyne derî dereçko çikû ji cê şebî. Wela me tu wêrê de em hatî me xwe berda xwarê wela em hatin me hîna wextekî hatîne nîva deştê. Derasa genimê durîn te zanî he. Kurê min got Abdurrezaq ev xulî serê pêxas e. Dersûkê me yê stoyê me. Wala ya xwe min stoyê xwe vekir min kire pêyekê wî Abdurrezaqî ya xwe stoyê xwe vekir me kire pê dî. Çunku feqîr yê pê caman e û pêxas. Bes o geş xwe nîne. Wala em hatin. Em hatin li erdekê em rawestin doktor bû min heta nûke jî ez tirsim ji wê rojê. Çike da tarîxeka geleka pîs ser me de nivîsîn. Dabî te tarîxeka reş. Xedarê me siyar kirîne. Em hûsa bi rês rûniştîne. Şansî berê xedara min yê li hûsa ez ê rexî ne li hevolêt min e. Berê dirê. Boçî tila min ez tila xwe derme ser cela bikim jiya sal sal yek gotî xirr. Şansê min min got hiza cal hemle kel vê qeba de hevalêt xwe kujim. Do bên xayîn e. Yê xayîn ev kabra ye. Xiyanet ke hevalêt xwe kuştin. Wala hûve te bi telqe bera qama hevalê min lê neçûn. Her hevalekî xwe avête qamekê kura min got rabe nezim got ça min got serê we min wekir. Em çûn. Me kabreyê xwe bir muhîm çûne geliyê Simuqiyan. Ser tişt nuqtekê ji dibêjim ser molê dinyayê ke însan kerameta însanî nayête firotin bo çi tiştekî. Bêt însan qiyamêt xwe ne derbas bît. Kabray gotî bes min berden spêdê gotî ez dê 80,000 dînarê wî wextî dema we 80,000 dînara bes min berden. Û hîngê jî min berden parê xwe wegirin. Me gotî em ê tatîna te vîca em dê hatîn dîv pare gerîn nê şûlê me pare nîne em ê tatîn me şûlê bi te. Hind dî hata me me gotiye bed. Em gel şikeftekê ve bûn geliyê Simiqiyan. Wala wextekê hevalekê me Herez û Serbanî ew Êzidî bere kavê te xarê Ebdurrizaq derket gotiye eve quwatê tadne me. Çawa got Xwedê eve hatin çûne ber qubletî û Şerefeddînî. Eve retlekê eskerî tevî dî hatin çûne wêrê. Ev Qasim Simê nû nûke endamê leqê partî bû. Ew serokê me Faris Xasa bû du teyarêt mixawîra di destê wî de bûn. Qasim Simê xwîndarê Qasimê Şeşûy bû û mirovê têkin e. Got Xwedê elameta cumatê Qasim Simê jî yê diyel da. Wala em rabûn mişkeftê hatîne derê em çûne nîva çiyoyê re. Wala me kire di derzekê re. Hel helûkek derê derzê de bû. Ebdurrizaqî gotî ev Êzidî ne bi Xwedê vî sebabî nakujin. Çunku ew jî Êzidî bû her. Got nakujin. Gote min an dê tu li vê navê tiraşê bî tiraş bûn an ez ê lê bim. Edê Tu here wê re hane dibî got çiku dema bû şer vê divî bikujîn. Got em ê hatine vî vê te vî bikujîn. Min got bi Xwedê ez ê li vê rê me ez ê wî kujim. Got min sûger min got bi Xwedê ez ê wî kujim. Çû vê venîne. Wela ma me nav vê tiraşê re û heval bi rêz bû. Hacoy got Haco şehreza bû gelek. Gotî eve gelek in û em dikêmîn. Em û me orpîçî jî nîne. Got Xwedê ev teyarê me xwe wî re eve hatin. Teyare hatin. Got Xwedê dê hête ser serê me. Heta ew nehêne vê rastê ku em hindeka jê bikujîn da bişkên. Gotî nabî teqê lê ken. Wextê wan de binê gelî lê neken. Bila bigehine nîvo di ber sîngê me de bikujin de bişkên. Xwedê wekîle teyarên mixabîra wisa li ser serê me me digot te zanî ha adî. Kabrayê du cara xwe kêşa ku bête derê da bibînî teyare. Wela min nexsam lê da min got tu çûyî xilas. Min got ema xwe bêdeng ke dê te berdeyn ev şeve. Êvarî dê te berdeyn. Qinaet kir ku dê berdeyn. Heke dê hête derê da xwe ta teyare bî teyare me li serê wî dê me dizivirît. Wela teqrîben du saetan wela ew jî hatine binê gelî bi bî keysya dê na me havête gelî pa xirr me qet tey nekir. Wela seheb bûn. Seheb bûn û çûn. Quwatê wan çûn wela em jî hatin îna derê. Me hevalê xwe jî îna derê. Muhîm me îna Sûriyê. Me îna Sûriyê bi teedayeke geleka bi zehmet. Eve tu zanî gûdne bes kiryar geleka bi zehmet bû. Çunke tu pênc mirovî û evel ser serê te ye. Û te orpîçî nîne, bî keysî jî nîne, tu yê pîviya xedorê ve û tu ketiye vî waz'ê henê. Berî mifazatê yeketî wê dî bin. Em muhîmekê firê kirin. Em hatin. Em her hatin û çûn. Wala ez hatim gel hindek birader em hatine girtin li Tirkiye. Yekî xiyanet me kir mala xwe de em dana girtin nik Şernexê gundekî. Em dana girtin 19 heyva em mayne sicnê ve. Wî wextî jî inqilaba eskerî bû li Tirkiye. Em şeşa mane li Cûlemêrgê û wekî dî li Diyarbekir. Xwedê Asim Sarî çemand kenanê birên înqilaba eskerî kiribû. Me got em Îranî ne. Dê û dê û dê piştî van tezîba xira Îranî û Yeketiyê jî bi me du mihamî girtin rastî. Yekî Fethî Durmuş ez bêm nûke jî hêsa xwe xelkê Diyarbekir bû çunku carek du car berlemantarê Tirka bû van sala de. Û Salih Sidqî jî seyarewî qilûvî xelkê Cûlemêrgê be zîrek însanekê gelekê zîrek bû Salih Sidqî. Em me gote em Îranî ne, em teslîmî Îranê kirîn piştî 19 heyva resmî. Em teslîmî Îranê kirîn. Em çûne Îranê jî Îran û Yeketî jî yek nebûn. Em çûne Tehran, em li mala êkê digotinê Yeketiyê întisal pê kir bin ser ve Hereko Îslamî bû, Ebo Şebek bû, Cemaetê Tona, şexsê sê bû di hizban de, Dêweliyê kurê Xecû Etrîşî ji bin ve şûlêtî Yeketiyê dikirin. Yeketî bû. Wala cab dayê gote ew îna nevêrê îlacekê lê ke. Em li Tehran sicnê îna îna derê. Em birine mala xwe. Em ê li mala wî heta rêkekê bû em bînîn. Cemaetê Îslamiya Sûriyê hat nevêrê ew ê ku herû li def me li Sûriyê li miqerrê me şikyol me kir gote eve Cemaetê Celal Talebanî ne. Em şûrê revîn hatine Rizoyê. Em hatine Rizoyê, Rizoyê jî portiyo şikyol me kir. Qeçaxî. Muhim ez hatime manteqê ser navê Hizb Şeab. Kak Fewzî zanît. Ez hatime vê manteqê elesas ez Hizb Şeab im. Min gotî baba min dest Hizb Şeab beda. Xilas ez ê çûm mekteb siyasiya we ez ê tu êrê ratî min dest lê beda. Ez însanekî eyb ne. Rastî camêrekî harîkariya min gelekî çiku birayên min li Îranê bûn Heydera. Pişmerge bûn digel Ebdullah Cixsî rehmetî li Îranê bûn. Digel Ebdullah ew bû Îsmaîlê birayê min rehmetî bû Ezet bû min biçikên me bûn. Yekî tu nê Abid yê tî bû. Min lazim Abid. Vê demekê bû Ebdî nizam min re maye. Ewî ew bidî harîkariya min rastî kir. Wextê em hatine leqê, ew hat bû vê leqê nizam şûlekê hat bû leqê yek zêwe. Wala Îsmaîlê birê min û Ezetî gotê hal û mesele ve ne. Wala çi kîtabekî nebû li cina Amêdiyê. Gotê evî Îranê tenezela kirî partî gel û yê hatî çirîn te xwarê mala xwe. Got ne min be partî pêşmerge min wes nakim pêşmerge got. Sanda minteqê. Berî ku çiku zirûfê me xilas tu ketiye tu vê çorekê bi xwe bînî tu li vê qamê xirab e li vê qamê xirab tu wezê de. Wala em hatine vêrê me însan rast em cumeetê kir. Yê ketiye careka dî ku ev em bi silamet in gehiştine filan cihî. Wala camêra wan jî gotî şûlê xwe bikin bes gelek cam bikin. Hişyar bikin û me bere bere em pêk bihên. Hoşbûnek çê bît. Heta hoşbûnek çê. Ez bêjim nizanim ewil kesan yê sê çarê Fewzî min wî gelek axift. Berê xwe da min birayê wî ew yê Samî bû. Sekreterê Samî bû Ehmed. Yanî Fewzî jî berê xwe da min axiftina min û rêveçûna min û vî xelkî û ew êdî ne yek e. Ne rojek pirsiyar min kir gotî bira min vê pirsiyarekê ji te bikim. Min got bêje çi pirsiyara te. Êzgê yeketiyê jî hinge cara me vet kir. Me goyê xwe dayê şerê yeketî filan. Gotî ez berê xwe demê tu Hizbi Şeab nînî û tu partî jî nînî pa tu çi tiştî? Tê ez yeketî me. Çi bariyeka tam pê bû. Ê biçîk bû bes bariyeka tam. Gotî pola ma jî dê înzimamê kem digel we. Tu zanî ku aqilê min şevê dî nagirî. Mala camêrî digel me de û yeketî ew bû wextê berî bê cab da me. Gotî em dê pêk hatî quwetên me hatin. Em çûna berayka quweta û ew jî pêşmerge feqîrî digel me de û Fewzî û cimaet û gelekî birader. Xwedê nefse bêşîlê de, bêşîlê bi xwe de ke lijna partî tê de bû, cimaet me di bêşîlê de çêkiribûn hizbî. Di gundî de, di nefsê gundî de ke lijna partî de bû, me cimaetê di yeketiyê tê de çêkiribûn. Wela cimaet hatin em çûne pêşwaziya wan û berayka wan û cimaet Qadir ew çûne qama Dûskiya û Doktor Seîd û ew û evê Baba Şêx Simayîlê Baba Şêx ew çûne Şêxan û biraderê Sora jî bûn gelek camêra. Selîm Çeto ew menteqa Zaxo em heme hindek ji me li erdekî. Bi vî şekilî me derbas kir yanî bi vî rengî heta gehiştiye me miqeret xwe çêdikirin 87 bû Usta Sabr mesûl eskeriyê me bû ke li bîra wî bît. Usta Sabr gelekê zîrek bû. Keyfa min gele pê têt. Selamek gencek zîrek bû. Ji me meztir bû zîrek bû. Gotî wela dê em û partî emeliyata Kanî Masê keyn. Emeliyata Kanî Tebî berî hingê Sûriyê jî me şingarê şerê kirîn bes em neşêm hemiyê evê dî bikin. Wela got dê çîne emeliyata Kanî Masê. Doktor Roj hingê hat bû vê qamê, serperiştiya leqeyê kir Doktor Rojê. Çunke wî serperiştiya emeliyata Kanî Masê kir. Mirov bextê xwe xirab neket. Camêr wî serperiştî dikir. Wela usta Sabrî jî gotî em dê gelêk rû nexarê rûş nexarê muhîm fewca ravîne û ew menteqe dane me. Partiya. Boçî dane me ew jî hîle bû. Çunke em nizanîn ku fewca ravîna Sadiqê Emeriyê hatiye tê de, Boyîzê Beraşiyê hatiye tê de, Mihemed Nazîfê me yê Berwariyê hatiye tê de. Me xeberê wan nîne. Yoş me ve Mihemed Nazîf tinê li wêrê. Gotî bira ev fewca bila bi we bît û ev Rebî'ê vê qomê û em hîn kêm in em bûşîn. Ustaz em jî nizanîn te zanî ku meselan diye. Em şevê çûne Asehê. Asehê gotî pêşmerge quwet cema bûn ji hemî qoma ji homa hidûdî ve û vêrê ve û quwetê partî jî camê re dibûş bûn. Zanî ha yê me û te zanî hem hemî tu îna hindeka li Asehê gote me Rok mihwerê we kî de? Me gotê bi Xwedê ravîna ye. Got Xwedê sê misteşarê li wêrê. Kî ne? Got Xwedê Sadiqê Emer ye. Sadiqê Emerî xwe teslîm naket. Got Bayîz e û Mihemed Nazîf e vê beg ê me yê berwarî. Çawa belê wele. Panê xilas ya daye me vê biçî. Ne meyî me em çûne şerê. Me cihê xwe girt. Sadiqê xwe teslîm nedikir camêrî. Kerîmê kêsteyî gazî kirê. Kerîmî gote Usta Sabrî gote eve xwe teslîm naket. Gote eve Sadiqê Emer ye. Ew partiyek nînin. Eve 76 ê derketî. Eve xwe teslîm naket. Wan ev edaweta gelêk de hey. Hala Kerîmî gazî kirê. Çû qesta seyareka şofir lê dikir. Dûşka me saliyek lê dagir berda şofir lê tê. We nekir gehîtê. Ku do lê siyabî de kî veçît? Dihêtin rêkxir hatiye girtin dihête kuştin na derbas bît. Tu kî veçî? Heta tu bê qumriyê hatiye girtin xilas manteqe tam şîr bûy. Rêko girtiye. Saliyeka bî keysê lê de agir ber bû şofir lê tê. Wala zivrîne ber dîwarekî. Kerîmî gazî kirê. Usta Sabrî gotê tu niyasî gotê ez niyasim gotê gazî kê. Gazî kirê gotê Sadiq got ka şerê rawestînin. Şer rawesta gotê Sadiq em yeketî ne em partî nînin tu min niyasî. Ez Kerîm im yê kêsteyî tu min baş niyasî. Em hevalê têkîn, biraderê têkîn. Gotê belê. Gotî bêje ez hez dikim tu xwe teslîm key ser bextê me. Em sûzê deyne te, em wana kin kesek nêzîkî te bî. Sûz dayê, wela teslîm bûn. Gotê dê heye kuştin xila tu mirovê xwe be. Teslîm bû. Bayîz jî teslîm bû. Bayîz jî hema çune hereke jê nehat. Zî teslîm bû. Dinihim. Mihemed Nazîf jî bi rêkê hate kuştin me nezanî ne cumaetên me kuşt. Kê kuşt em nizanîn ew ê. Çunke hate kuştin Mihemed Nazîf. Zanî hat rêkê de ewî zî xwe xilas kir. Bes li bin Elkîşkê hat bikuştin. Wala. Me înandin cumaetê xwe êxsîrê xwe 200 êxsî pêtir û ew ê dî înandin. Em hatine geliyê bazê me êxsîrê xwe dikîne tu wan qaêt xwe ve û partî hatine ser serê me. Êvarî. Nêzîka mexrebe. Doktor Roj ew hatine ser serê me. Usta Sabrî gotî nûke partî ez ê ji defan têm îctimaek me kiriye bên dêvan her du misteşara de nef me. Gotî vê cû pa ço êxsîrê xwe dê deyne fêkî me yê digirtî. Ço êxsîrê xwe dê lêk kevîn. Gotî van tiyê digelî bigirin Husanê û xwe hazir ke neke dema min debanca xwe simêd bû debancayî. Dema min dêna dixtor rojî me pi wan ve bidene ber. Bikujin hemiya. Wala hatin sey sale bû dixtor roj bû çend mesulêt wan xir bûn. Li pişta gelî tang derê me qirê me yê xarê bû min xwe Ebdullah İsmail Hirûrî mesul komîtê me bû bes Ebdullah İsmail feqîrî însanekê gelekê hadi û rehet û ewê dî bû. Usta Sabir însanekê eskerî bû ew însanekê siyasî bû camêrî. Tê baş e. Wala Usta Sabrî gotî tu Got doktor jî gotî van her du em ê tadîn van her du misteşara bide nef me. Evê dî jî gotê em êxsîrê xwe nadayî nef kesê Usta Sabrî gotê. Got wala ez ê hatîn vê bide neve. Ha. Doktor jî Usta Sabrî jî gotê em nadayî neve. Ez wekî vêrê û cûyê yê li pişt Sabrî rawestayî me. Wala em diristîn bû şerî yanî bû mirinê. Xilas zanê. Usta Sabrî gotê Doktor Roj tu însanekê fehmay û ev çi eda nebîye em êxsîrê xwe nadayîn ev kesê. Te çend êxsîrê dî vê te em ê deyne te bi xwe ba. Bes qeziya her du misteşara em nadayîne ve. Eger te bi êxsîr vê nere bi xwe ba. Got na min her du misteşar vê. Kêşa şwî û şwî tehdîd kirin. Doktor Rojî gotî tu dizanî ez kî me? Usta Sabrî jî gotê û tu dizanî ez kî me? Gotî ez partî me evê diyê got. Usta Sabrî jî gotê ez partî nizanim ka heye an nîne. Hemû heye an nîne. Ez partî nizanim. Partî kî ye gotê. Gotê ez yeketî me yeketî ez çi partiya nanyasim. Dixtor roj berê xwe dayê dewr û ber girtî ne û dê kuştineka baş çêbît. Sihebûn. Rastî dewrê sihebûnê Seyid Salihî ne. Seyid Salih ma berê xwe dayê rexemî girtî ne. Seyid Salihî gotê dixtor da biçîn. Da biçîn. Êxsîrê dixwin ê rast bên. Êxsîrê wan in nade nef me. Ema wisa da biçîn heqê wan e. Wala sehe bûn. Quweta xwe, mesulêt xwe ve sehe bûn çûn. Birqiyek lê da bû rehmetî Azadî, Azad Aramî ew mesul malbend bû hakim Umer cêgirê wî bû. Gotê hal û mesele ev ne partî hatine ser komîta me ema ew nika jî di hezarekê şerî dayne ser du misteşara. Wala Azad hat herewê şevê. Ema da rêkê û hat. Birqiyek jî lê de bû qiyadê. Birqiyê qiyadê jî gote Mesûd Barzanî. Camêrî Mesûdî jî gotî nabî te ve çawa çêdibî? Yanî gazinde cimatê xwe kirin gotî çawa hîn vî şûlî dikin? Eve nabî. Cimatê digirtî wanê digirtî. Nade nefwa. Me jî sicniyet xwe fetirekê hêla ne li wêrê û piştî hingê yê berdanê gelek hindek jê me berdan. Feqîr bûn. Herin. Hindek jî me neqil kirine sazî, meqerê xwe, gel her du misteşara. Me birine wêrê û wextekî yeketiyê jî biryara berdana wan daye her du misteşara. Her çende sadiqê heqê xwe îna bes bayîs mirovê me ye jî bes heqê xwe neyîna. Çunke dibît însan wextê qencekê lê diket wê qencê ji bîr neket. Bayîs yê kuştî bû ji mirinê xilas bû. Her layênekê bayîs girt bo da kujît. Tenya yeketiyê nekuşt. Belê bayîs gelek mewqifêt xirab vê dimayîkê piştî şerê navxweyî çêbûn jê derketin. Gelek cara dibît mirov ew koniya av lê vexwir şêlî neket. Hindî min însan dîtî ji azadî rehettir. û muxlistir min nedîtim. Yanî hindî bêjî însanek rehet, muxlis, hadi, bêyî ku tenaqudata çêke di mabeyna xwe û hevalê xwe. Heger gazindek ji mirovî jî kiriba, wesa ji mirovî dikir, mirovî şiûr pê nekiriba. Ku gazindeke ji mirovî diket, dilê mirovî neşikandba. Yanî Azad kul me'nel kelîme kadir bû. Kul me'nel kelîme qiyadî bû. Yanî însanek bû hindî bêjî. Belê şansê me Bahdîniya jî tiştekê tê de. Bahdînî jî wî wextî berbûne ser û çavê tê kidu. Hindek çûne qiyadê şik gotî ma bûçî dê Azad mesûlê me bît. Şikat li Azadî kir. Wî wextî jî hindeka. Me me hindeka jî gotê ka werin. Em nebûne cumaetê wan. Me got Azadî gotiye emeliyata neken? Ne. Azadî gotiye tenzîmê neken? Ne. Azadî gotiye seredana xelkî neken? Ne. A çi tiştekî Azadî gotiye me rêk li me girte ku nekin wek wê yeketî? Ne. Enî heke qeziya ku tu biçî bes de biya mesûlê malbendê badînan. Zanî ha. Evê neke em ê di haletekê herbê de azadek vê gavê tu zanî ha Yê bê qusîr e, yê bê diye û Hakim Umer her du rastî rastî mirov bêt. Hakim Umer û Azad dereceyek bûn û Azad însanek bû, însanekê siyasî. Siyasî, zana, hadi, gelek. Heyva şeş de yeketiyê birqiyek lê da. Pazdehî şeş bû Hûsanê. Gotî Enfala Ji menteqa roj soran dihête Bahdînan. Di heyva heş de dihête wê qamê. Xwe hazir kin, sîlehê xwe yê giran veşêrin, veşêrin û malê xwe bibene hidûdî. Nêzîkî hidûdê Tirkiya bikin. Ew ê vê bête Îranê bila bête Îranê. Ew ê ku mical heb bê çinde çime Iraqê jî bila bi rêkê lê negin bila biçite Iraqê. Me sîlehê xwe veşart yê mezin û yê biçûk jî maf me bes me para pêtir eyalê xwe nebirine hudûdî. Me got da xelk şiûrî pê neket. Xelk newergirît ku eve tiştekî hey, şiûr pê neket bi vê meselê. Bes hindeka ji mesûlên me jî bir bû. Hindeka ji wan jî bir bû. Enfalê dest pê kir. Enfal Çêm bê me te tiştekî gelekî gelekî giran bû gelek. Hinî wextê te dît Enfalê dest pê kir quwetê ew şeva leq berdayn miqer berdayn ez wê şevê li ser zêyî bûm. Ez wê şevê ez û du mirovên me yê dî li ser zêyî bûn mala bedel marî nûsî bûm. Min dît saet êkî şevê bû Ebdistar kurê me yî gazî bedelî kir cîranê yî bû mala yî li defî bû. Mesûlê teqê bû. Gotê hilo da xwe xilas ken. Çe gotê bi xwedê leq berda. Leq berda. Ez û yek ji wan mirovên me cihêl bû li hînê min çûyne seravê bere xwe deynê. Hema ne ku partî bi tenê mirov bêt bes partî ne. Wextê bêbextî çênabît. Hemî hizbêd me yê direvin. Hemî hizb. Azadê rehmetî li qama dî bû. Serkidatî bû. Hemî hizbên me yê direvin. Bo bû eve dengê topekê nayêt, rejîmekê nayêt, teyarê nayêt, tiştek nayêt. Erê her meqûl eve hemî direvin. Em zivirîn em hatin. Em hatine yek malê nav berwariya xelkê rabî tenîra nanet pêş xelkê ageh çûne ser bana bin kula nivistîne. Wa bo bû eve revîn eve xelkê nivistiye. Ew ê diyal me şwana zela me geb emir bû. Pêşmerge bû şoreş li got navê Remezan bû Xwedê jê razî bît. Gote min û evê dî gotî ne we bît bêjine kesê hal û mesele eve ne. Gotî çinke eve ew ê te revîn eve xelkê nivistiye li van gundo. Em ha camêrekî gotî neçin nivêja spêdê dikin neçin têştê bixwin me gotî ne çine şêlaza têştê xwin. Pisiya me pê kir çi heye çin ne hikûmet nehatiye kanî mosê çunke ew sê çar roj bû em çûn. Gotî ne nehatiye qedişê sersinkê gotî ne wela te rehetiye tiştek nîne. Baba eve revîn eve çi nîne. Muhim em rabûn me em hatîne Şêlaza çûne mala xezîrê min. Wela me tişt çi heye çi nîne ew jî kuşek kadrê partî bû. Gotî çi tişt nîne. Çi nîne çi nîne. Xilas. Em hatine Gûlka wextî me gundê xwe berda bû malên me li pişta Gûlka bûn hindek ere nîl Gûlka bûn hindek di qesirge bûn hindek dehge muhim tewzî bûbûn piştî teqedima ere na quwat melk hatiye ser ere dina me em neçûn tê de bijîn dî nişkê. Topê 82 digeheştê, hindî wez'ê me xirab kir. Topa em neçûn hindî di gundî de bijîn. Piştî teqedima Quwat Melkî bû ser gundê me. Wela em jî muhîm li wêrê wê şevê, şeva paştir wela min berê xwe dayê miletê revî. Milet revî. Min jî gote birayê xwe pismamê xwe min gotî eyalî ben herne hidûdî. Gotî bo çi dî şerî keyn min gotî şerê çi. Hikûmet wasa têt şarê Kanî Masê wekî rêzka mêriyê. Wasa ya têt. Tê bira hilin herin. Tebî ez zanim heyva şeş ya gotiye me bes ew nizanin. Û ev e te zanî ha min ê bi çavê xwe dîtî wê li heber de çûn. Roja sê min gotî hilin herin. Alem nema. Eyalî ben edê çimkî heme cumatê xwe. Gota min bi Xwedê em naçin. Pismamekê min li bûtiya bû miqerrê partî bû. Wela ez jî aciz bûm min jî yeketî qînayê kêmiyayî û hemî tişt dabûne me ew şirînqe, hebe, qîna kamil me hebûn. Min tiştê xwe kirine çanta xwe eskerî da min nav milê xwe vedam û gotê bi xatira we vê cihê şerî bikin. Min gotê çimkî heme cumatê xwe. Me mew'edek hebû dê li kî dê cema bîn. Wela heke em cema bin. Serê min serê te ez miqdarek çû, 20 mîtreke min dîte wî pismamê min û cumatê wan hatin gazî kire min. Got tê çi key min got got zivre. Ez zivrin gote min te bû çi eve nefirêkê ne. Çi ne hidûdî min got kura ez ê bêmê naçin. Em heşt neh deh mala bûn hem yê me bûn. Ez ê bêmê naçin got çi? Gotê ka werin gotê çi got Xwedê quweteke wisa ya têt li şarê Amediyê gotî min evrûke spêdê bi tenê 350 seyaret hesab kirîn. Xwedê wekîl e. Muhîm em wê şevê derbas bûn vê cam. Em derbas bûn çûn bin Elkîşkê derbas bûn. Ez şemsîn bixwim bû te. Neh zîlêt eskerî bi rêz hatin. Çeta gotî rast nava eskerê hat. Wala em rawestin. Xwedê wekîl e. Pez û mirov û ew jingê ji binê pêya dikene hewar. Zîl hêdî ke çûn. Dê sî dixwim bû te ew eskerî dizanî ku ev e mirovê ser şoreyî. Hebet xwe tênegihan çûn bû ravîna. Em derbas bû. Em çûne Elkîşkê, çûne Tûlerê gotî ev e hikûmet hat. Em çûne Ûre, Spêdê gotî bi Xwedê ev û fî'len em geştine Ûre, hikûmet hate binê besta Ûre. Axirî dê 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 me xwe gihande Tirkiya de. Îca tu xwe bigihînî Tirkiya de çi bigihînî? Ev alema henê pezê xwe hêla, cilêt xwe hêla li Ûre wê qamê. Wellahî her tiştek ma di cih de alem bes mirov hat, bes rih.